Derengiya şeva borî navenda bajarê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi çend mûşekan hate êrîşkirin, tê de Konsulxaneya Amerîka hate armanckirin. Li gorî zanyariyan ku di encama wê êrîşê de çend kesên sivîl bi sivikî birîndar bûne. Her wiha ziyanên madî mezin gihiştine cihê ku hatiye armanckirin û derdora wê. Dezgeha Kurdistan 24 û malên derdorê yek jê ziyandîtiyên wê êrîşê bûn. Rêveberiya Dije Terora Herêma Kurdistanê behsa hûrguliyan kir û got ku demjimêr yekê şevê bi 12 mûşekên balîstî bajarê Hewlêrê hate armanckirin û li gorî jêderên xwe tekez kir ku çavkaniya mûşekan ji derveyî Herêma Kurdistanê û Iraqê ne, nexasim ji aliyê rojhilat ve hatine der. Li ser vê êrîşê Serok Mesûd Barzanî got, Em gelek bi tundî êrîşa tirsonek ya şeva borî li ser Hewlêrê şermezar dikin. Ev tawan li dijî mirovahiyê ye. Bi derewên nehezan jî rastî û niyaza êrîşkeran nayên veşartin. Serok Mesûd Barzanî her wiha ragihand, Em tekezî li ser wê yekê dikin ku çawa Hewlêr li hember Holako di serdema berê de xweragir bû, dê li hember Holakoyê nû jî xweragir be û tu carî xwe naçemîne. Her wiha ji gelê Kurdistanê jî daxwaz kir ku li hember van gef û êrîşan xweragir bin. Ji aliyê xwe ve Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bi tundî êrîşa mûşekî şermezar kir û got, Derengê şeva borî bi awayekî tirsonek bê ku ti buhaneyek hebe, xelk aramî û ewlehiya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kirin armanc. Nêçîrvan Barzanî da zanîn jî ku em hevsoziya xwe ji welatiyên hêja yên Hewlêrê re radigihînin ku di bin siya nîgaranî û bendewariyê de demeke dijwar derbas kirin. Her wiha rûbirûbûna kêşe, gef û metirsiyan, yekrêzî û karê bi hev re ji hemû aliyên Kurdistanî û pêkhateyên wê ve tê xwestin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî tekez kir ku armancgirtina Hewlêrê bi vî awayî û dûbarabûna wê pêşhateyeke tirsonek e û binpêkirinek ji aramî, ewlehî û serweriya Iraqê re ye û daxwazê ji hikûmeta Iraqa federal û civaka navdewletî dikin ku bi cidî li ser vê destdirêjiyê rawestin û her hewlekê bidin ta ku careke din rê neyê dayîn bêrêzî li ser serwerî û aramiya welatiyan bê kirin. Her di vê derbarê de jî Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser rûpela xwe ragihand ku Hewlêr xwe ji tirsonekan re naçemîne. Ev êrîşa terorîstî ya li ser çend cihên Hewlêrê hatiye kirin bi tundî şermezar dikin. Daxwaz ji xelkê me yê qehreman û xweragir yê Hewlêrê dikin ku aram bin û rêkarên sizayên ewlehî bi cî bikin. Piştî êrîşa li ser Hewlêrê bi dehan ji daxuyaniyên şermezariyê derketin. Mîna Wezareta Derve ya Amerîka û serkirdeyên Iraqê û hin aliyên navdewletî û xwecehî tê de banga vekirina lêpirsînê û sizadana encamdaran kir.